Ev der ne kampeke penaberan û ne jî herêmeke şerre ku lê ji bo penaberan çadir hatibin avakiran. Oteleke pênc stêrk ya xwezayî ye ku li kêleka çemê Munzurê hatiye avakiran. û di navbera vê otela xwezayî û otelên din ên lûks de di hêla konforê de jî tu cudahiyekî tune ye. Ev otela xwezayî ji 31 çadiran pêk tê û tê de 61 ciyên razanê hene. Di odeyên oteleke pênc stêrk de çi hebin, di odeyên vê otelê de jî heman tişt hene. Konsepta otelê li gorî geştiyariya xwezayê hatiye avakiran. Xwediyê vî fikrî jî karsazekî mêrdînî ye. Mego otelik çawa am vekin yani zaten li dünya otel pırın. Mego am çadırê çêkin ve hinek wê ahşab be em darê wê jê nakin. Gerek kulo tam tişkî yakışmışî tuncelî be. Gerek tişkî farklı bir jî sibe ku ve modeli ji insan arbe bi model ji vê saetê pêvtir ji vê modelê insan ji xwe cî vekin. İnşallah ji vê saetê pêvtir wê Tirkiye û li dunyayê wê ji vê çadırê ji vê konseptê pir vebin. Tabii veya jî gurûrek mezin yani çünkü evî işî ewil çêkiriye ezim. Li bajarên Kurdan cara yekemîn e ku oteleke wiha li Dêrsimê dikeve xizmeta geştiyaran. Ji ber vê yekê jî navê otela xwezayî ya Munzurê lê hatiye danîn. Çok beğendik. Girer girmez gerçekten çok من پر عجباند براستی گاوا از جارا یکم کتم هندره و اودیا بچادر ده آرامی کت ناوا دلی من از ج بورسایمه دما کتم ناوا سینوری درسمه شیناهی و چم منظوره به خوشکیا خو دلی من خوش کر اف اوتل جی تام دناوا و شیناهی دود ناوا و آویده جبرگو اف اوتل گوری جیانا سروشتی هاتیه چکرن پر خوشه کیفا من گلکی جیر هات هەویدارم درۆژێ بێدە وان نایلۆنان سەر چاندران ژێ ڕاکن و سەرشتیتر بە. Rojane bi sedan kesên ku dixwazin li vê otela xwezayî cî veqetînin serî li resepsiyonê didin. süper vallahi. Herî zêde jî geştiyarên Kurd ên Ewropayê vê otelê tercih dikin. Lewre bihayê vê otela çadiran nekêmî otelên navdar ên pênc stêrkin. Ez Almanya rayon otel rindo zerre şerker ma her çiz afrındako. Mak vazemek naskavin derme. Yani hem pako, rindeki aho, huzurdan insan, sadera ama rindako. Otela xwezayî ya Munzurê digel ku mehek berê ava bûye jî ji niha de ketiye nava rêza otelên herî navdar. Maşallah dekak Rûda û Dêrsim.